Te xweş be. Ji xwe tiştek ji festîvalê re nemaye ku bi dawî bibe. Em dixwazin nas bikin agahiyên derbarê van van bernameyê wê ya yê mayî de em nas bikin. Her wiha wê çi werin pêşkêşkirin îşev tiştê herî balkêş yan jî bala beşdaran dikişîne çi ye kerem bik agahî li ba te. Belê dema te jî xweş be Aras, ji xwe Mehrecana Filman a Navneteweyî ya Rojava ku sêzdeyê mijdarê dest pê kiribû bin dirûşmeya Çîrokên Hevpar Sînemaya Azad îro di roja xwe ya heftan de ye, roja berî dawî de ye. Ji xwe di nava va heft rojên şeş rojên derbas bû ku îro roja heftan e gelek film hatin pêşandan. Di nav wan de filmên ku ji derve hatibûn çêkirin mirov dikare bije ji Almanya, ji Spanya, ji Brîtanya her wiha filmên ku di hundir Rojavayê Kurdistanê bi xwe de hatibûn çêkirin ji aliyê Film a Rojava ve ew hatin pêşandan. Hin filmên Kurdî, hin filmên ku em bêjin beşên din ên Sûriyê jî ku li Şamê jî hatibûn çêkirin. Ji ber ku mehrecanekî navnetewî ye him ji Kurdistanê bi giştî Bakur, Başûr, Rojava û Rojhilat her wiha ji Sûriyê û ji derveyî welat jî him derhêner him jî bi filmên xwe beşdarî mehrecanê bûn. Di nava mehrecanê de ji xwe ne tenê mirov dikare bije pêşandana filman lê him dikarin bêjin semîner û panêl jî dihatin dayîn. Ji xwe niha danê sibehê de herî zêde semîner tên dayîn. Niha jî ji xwe semînerek tê dayîn bi taybet derbarê sînemeya Kurdî, pirsên derbarê sînemeya Kurdî de ji xwe niha berdewam dike. Sibê jî roja dawî ye, ji xwe roja dawî jî wê hem şahî hem jî xelat be ye. Ez dixwazim vê jî bêjim, duh jî derhênerê ji Başûrê Kurdistanê ku filmên xwe li Tevçerê dane pêşandan, ew jî duh derbasî Rojava bûn û filmên xwe dan pêşandan. Niha gelek film jî hîna îro di rêzê de ne werin pêşandan. Ez dixwazim niha bêhtir ji Yek ji endamên komîteya amadekar Mihedîn Arsalan bipirsim ku ew jî ji xwe demekî dirêj amadekariya vê mehrecanê dikine. Em binêrin ka ev mehrecan çawa bi rê ve diçe, di roja dawî de wê çi bikin. Kerem ke mamoste vê derê dema te xweş be. Roj baş, demê te jî xweş be. Sax bî. Em dixwazin tu ji me re behsa va çend rojên derbasbûyî yê mehrecanê bikî. Ji xwe îro roja heftan e, sibê bi dawî dibe. Çawa bû him hatina gel, hem jî pêşandana filman mehrecanekî navnetewî bû. Çiqasî em bêjin hezkirinek xiste dilê beşdaran jî û dikaribû gavekî çawa di aliyê sînemayê de bixe? Bi rastî mehrecana fîlm îsal bingehekî baş ava kir ji bo em kanibin di nav gel de çanda temaşekirina fîlman belav bikin. Ev hefteyeke bi rastî em kanin bibêjin guftûgoyekî çandî bi riyên fîlma hatî kirin di navbera natewan, pêkhateyên hem li hundir Sûriyê de hem li welatên cîhanê tevdayî yanî ew jî festîvalekî navnetewî ye. Îsal em gelekî şahnaz bûn ku me dikarî mîvanan xwe pêşwazî bikirana. Derbasbûna mîvanan ew cudahiya ku ji salên par ji festîvalê ye. Romî dîsa astengî hene, yanî ew sînorgirtin, ew qedexekirin hîn berdewam e. Lê ema yê mera mirov kêfxweş ke xwediyê filman îsrarê wan ku derbas bibin do jî dîsa mîvanên me nû derbasî vir bîn. Ev jî cihê kêfxweşiyê be. Festîval ev hefteyek berxwedayî ye. Bi filmê Komîna Film Rojava dest pê kir wê bi filmê Komîna Film Rojava jî bi dawî bibe. Her û belgefilmeke heye bi navê Hemû ew ê jî were weşandin. Ew jî ji Berhemên Komîna Fîlm Rojava ye. Yê baş got, ew ciwanên me li Rojava fîlmên wan jî hebû, ew jî cihê kêfxweşiyê bû. Bandorê wan li ser civakê gelek bû. Ev jî girîngiyê dide ku em çiqas karin bin bi rastî wek Rojava çêrokên Rojavayî em biafirînin. Ev jî wek him hişyariyek e, him jî bangawaziyek e ku em bibin piştgirî ji vî ciwanan re, em karibin bi rastî çêrokên xwe birêsin, bi rêbazekî baş û bi gel re parve bikin. Niha li derê ne tenê pêşandana filma semîner jî hatin dayîn. Di van semîneran de we girîngiyê da çi? Bêhtir di aliyê sînemaya kurdî de, lê beşên ku sînema, beşên ku semîner tê de hatin dayîn çi bûn? Beşdarbûn jê re çawa bû? Yanî ev bi rastî rêbazek belkî li pir festîvalan pêk tê. Niha li kêlek fîlman tu semîneran darxê him kargeh jî hebûn. Yanî ev jî di armancê me û sereke de ye ku em karibin çandê sînema ava bikin. Ev jî bi rêkê vî sînema ew semîner û her wiha kargeha em him nefşên xwe fêrî rêbazên teknîkî ji ber ku sînema beşikî wê girîng teknîk. Bi xwe ye em şagirtên xwe fêrî vê bikin li kêlek mesela peymangehê me vekirine yê hunerê ev gelek girîng tê yanî em kanibin di vî festîval de her wiha mesela li kêlek vê pêşengeh jî hebû pêşengehên em şehîdê xwe me bîr anîn her wiha mesela pêşengehekî pirtûkxaneyê jî mesela ev yanî ev çand belavkirin bi rastî yanî belkî dirûşmeya me û sereke mesela çêrokên hevpar sînemeyê azad Lê ne bi tenê bi rêyê kemîra bû sînema bû, bi rêbazên cûrecûr bû yanî ew pêşengehê me û fotograf û ew pirtûkxane ev gelekî girîng bû ku em karibin çêrokê xwe parve bikin, em xwedî çandekî dewlemend in. Pêwîst e ku em çandê xwe him biparêzin him parve bikin ji ber ku çandê me pir tê dizî jê. Û ev çand yanî Kurdistanê bi giştî niha em binêrin yanî çanda hemû Kurdan yek e. Belkî hin herêm cuda cuda çand hene lê dewlemend e. Îro roj em dinêrin hemû çand li Rojavayê Kurdistanê têne pêşandan. Bakur, Başûr, Rojava û Rojhilat hemû li vê derê ne, li vê festîvalê de ne. Bi rastî belkî armancê me û hêviyê me ew e jî. Yanî em timî bi bi welatek bê sînor diramin û dixewnin. Em hêvî ne ku em em wê yekîtiyê bi bi çandê me û ku ji hev cuda ye. Rast e belkî em giştî kurd in lê bêguman xwezayê her kurdekî bandorê li wî dike, xwedî çandekî din e. Ew jî ne kêmasiyekî çandê ew zengînî, dewlemendiyekî çandê wek lewhekî fuseyfîse ye. Yanî em di nav xwe de wek kurd wan in. Em hêvî ne ku em karibin yekîtiyekê û tabloyekî herî baş ji çandên xwe û cûrecûr em ava bikin. Behsa pirsa dawî jî behsa roja dawî bikî wê çawa bê ye saetên wê yanî şahî çawa bi rêva biçiye û xelat jî hene. Ew xelat ji bo kê werin dayîn? Ji bo filman in ya ji bo derhêneran in yan astên wê hene yan spasname hene? Wek me rojê de yekê dest pê kiriye em dîsa bi ahengekê dawî bikin. Her wiha tê de encamên festîvalê li ser astê filma jî misîlen xilat wê hebin. Xilatê belgefilm hebe, filmê dirêj hebe, kurtefilm hebe. Her wiha xilatekî cuda heye ew jî ne ji filmên ku beşdarî festîvalê bin, xilatê sîneryo ye ku em piştgirî bikin nivîskarên Sîneryo ku em karin bi rastî çêrokên xwe ava bikin, ew xilat jî heye. Û her wiha li kêlek wê em ê spasiyê xwe li hemû kesên ku bûne alîkar ku ev festîval bi vî rengî, bi vî şêweyî em hatî parvekirin. Em hêvî ne ku siba jî baş derbas be. Em jî gelek spas dikin ji bo we û serkeftin be. Sax be spas ji bo kedê we. Ew jî wîn jî çavek me bûn yanê ji ragihandinê. Me digot sînor bîye asteng lê bawer me ku ragihandinê dengê me gihişt cîhanê. Spas dikim. Sax be. Spas xweş. Belê a rast yanî ev bû bi rastî mehrecan bi giştî vî awayî bû. Weke ku mêvanê me jî gotî em jî di roja yekemîn de hazir bûn. Filmê Birako hate pêşandan. Ew film jî ku bi xwe Komîna Film a Rojava çêkiribû. Film behsa çîroka du birayên Êzîdî dike di dema DAIŞ'ê de û çawa rizgar dibin. Bi taybet derhênerê wê Nûman Yîgît bû. Ew film jî çîrok weke vegotin ji aliyê Şehîd Nazim hevalê me yê rojnamevan ve hatibû gotin û piştî wê hate heta gihîşt bû film. Di rojekê film bi vî awayî mehrecan hate destpêkirin. Di heman demê de Hunergeha Welat jî bi yanî stranên xwe bi rolên ku dilîzin karibû beşdarî vê şahiya roja yekemîn bibe. Di heman demê de gelek axaftin hebûn, hejmarekî mezin beşdar bû. Ji xwe îro roja berî dawî ye, wê dîsa bi filmê Komîna Film a Rojava wê bi dawî bibe awayê pêşandana filman. Lê roja dawî ji xwe wê şahî dîsa hebe, wê axaftin jî hebin, wê gelek kes jî beşdar bibin. Dîsa jî wê xelat hem ji bo derhêneran hem ji bo filmên ku hatine pêşandan wê were danîn. Belê Cudî ji xwe sibe bîstê mehê ye, îro nozdeh ye. Sibe roja dawî em dixwazin bêtir girîngiyê bidênê vê festîvalê. Her çiqasî rojên destpêkê me şopand lê em bernama wê her wiha nêrînên wê di derbarê roja dawî de jê me biriya te ji xwe bigirin dest. Nûçegihana me Cudî Elî gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku we ev agahiyên han di derbarê festîvalê de me re parve kirin.